Rawîn Stêrk wê di derbarê bazara cilûbergên Kurdî de li gel me be. Rawîn, bazar çiqasî germ bûye li gorî salên berê? Xelkê dî di di cejnan de, di dawet û di Newrozan de cilên Kurdî zêdetir bi kar tînin gelo? Belê. Dembaş bêguman her ku Newroz nêzik dibe êdî rojevek ji rojeva Kurdan zêde dibe ew jî ya cil û bergan e. Ji beriya Newrozê ji zû ve xelk dikeve nava liv û tevgerê da cil û bergên netewî, cil û bergên Kurdî ez bêjim li ber bikin ji bo wê jî helbet cihên ku ew cil têne dirûn, têne çêkirin û têne firotin li her bajarî êdî hene ne tenê li Bakurê Kurdistanê. Ev cihê ku em niha lê navçeya Küçükçekmece ye, ev der Kanarya ye ku weke Kurdistana biçûk jî tê zanîn. Li vê derê jî çend dirûnkêş û firoşkarên cil û bergên Kurdî hene weke hûn dibînin. Bi taybetî yên jinan in ku bo ew qumaşên ku tu li bajarên Bakur û bajarên perçeyên din yên Kurdistanê dibinî dibînî bi wan nexşê xwe, bi wan xemlê xwe ew cil têne dîzaynkirin. Model gelekî zêde bûne lê helbet eleqeyê xelkê gelekî zêde dibe. Bi taybetî di bi saya medya civakî di van salên dawîn de em dibînin ku di rojên taybet de, di Newrozê de, di dawetan de, di dergîstiyê nîşanan de Xelk van cil û bergan li ber dike. Carna em dibînin ku ewana êdî di wextên rojane de jî li xwe dikin. Xwişka Perîxan jî yek li ber kiriye cilekî ew yê Newrozê ez bawer im ne? Erê. Xwişka min xelkên xelka Amedê ye, hevjînê wê jî xelkê Cizîrê ye we ev dikan kengê vekir çend sal hûn êdî karê dikin? Sê sal derbas bû me vekir. On gelek jî îşê xwe his dikim, dilê xwe ji çê dikim û ji pîrekê me kurdan re xizmetê dikim. Dil xwe dilê wan xweş dikim. Xelk eleqe pê dide, bi taybetî pêşiya Newrozê ye. Dipirsin yan jî distînin? Karê we çawa diçin? Ê ê ku ji ser Newrozê pir siparîş heye ev in. Ev cil bi taybetî ji bo Newroza ez bawer im. Ev îna ji bo Newroza pir siparîş tên, pir ew tên. Daxwaz zêde ne. Daxwazên wan daha zêde ne. Ev ana jî ji bo qinayê filan, daweta qinayê. Ev ana dawet û heneyê ne. Erê. Di nava wekî din jî yani di rojane jî dikarin jin li xwe bikin. Yore yore değişmiş dibe abê. Ema ê hena xwe dikin, ê daweta jî li xwe dikin hene. Ev qumaşê wan û xeml û xişirê wan hûn tev ji Kurdistanê tînin ji ku tên? Ev qumaşê wî ev ê Cizîra Botan e. Ev jî Cizîra Botan in. Evana em ji xwe re li va dera xebat dikin. Ev jî. Hûn bes li hundirê dikanê de difiroşin yan wekî din bi rêya înternetê, bi telefonê jî hûn dişînin derve cihê di jî? Em dişînin derve jî, özel siparîşê me jî hene, özel dikimê me jî hene. Yanî her türlî heye. Pêşiya Newrozê ye, belkî niha karê we zêdetir germ bûne. Ê wela vêga siparîş hene. Me gelek siparîş dane ji bo Newrozê. Înşallah bigihêje ser me ku bikin. Bi çi dibe mal bo mînak ev ev taxim bihayê wî çi qas e? Ev hîneka taxim bihayê wî pênc û nîva ye. 5500 lîre ye. Erê, pênc û nîva ye. Ev hîneka bi di do û nîva ye. Kî dîzayna wan kê dike, tasarima wan kê dike ji bo we? Tasarima wan Ahmed Ahmed abeyek heye te dîkimanê me ew hîneka hem tasarim hem dîkim tev aîdî wî ye. Baş. Gelekî spas. Gelekî tabî modêl hene yên ku bi xwe dafirinin jî disêwirinin jî hene. Li Stenbolê em dibînî ku hema bêje li her semtekê pêkan e tu rastî wan dikanan bê ku cil û bergên kurdî lê têne firotin. Li gelek bajarên din yên Tirkiyeyê jî helbet bi taybetî li Bakurê Kurdistanê li her bajarî gelek cîh êdî vebûne ku xelk cil û bergên netewî yên kurdî bikire. Wekî din jî hem ji derva jî ji welatên din jî daxwaz ji van cil û bergan re tê. Em dibînin ku bi saya medya civakî cil û bergên kurdî êdî her ku diçe zêdetir dibe trendekê. Wîn Stêrk tu jî ji Stenbolê li gel me bûyî.